siyasetmedaran heye di nava ji bo dersên bijartin di nava wan de jî Demirtaş. Tem baş dildar wekî ku te behs kir kampanyaya hilbijartina bo dersa bijartiya Kurdî her ku diçe berfirahtir dibe. îro jî di saet derdora yekan da Serokê Berê HDP Selahattin Demirtaşê ku li girtîgeha Edirneyê girtiye bi rêya Twitterê bi rêya parêzerên xwe li ser Twitterê peyameke belav kir. Selahattin Demirtaş bi du zimanî parve kir bi Tirkî û her wiha bi Kurdî. Bi Kurdî jî bi du zarabayan bi Kurmancî û Zazakî vê peyama xwe belav kir. û Selahattin Demirtaş got ku ji kerema xwe zarokno li dibistanan zimanê xwe yê dayîkê hilbijêrin. Kurmancı hilbijêrin Kirmanckî jî Zazakî jî biweçîne got ji xwe Selahattin Demirtaş Kurdekî Zazayî û li girtîgehê jî Zazakî û Kurmanciya xwe jî bi pêş dixist. Ev demekî bû ku bi rastî gelek kes gelek alî daxwaz ji Selahattin Demirtaş dikirin bang li Selahattin Demirtaş kirin ku da ku Selahattin Demirtaş her çiqa zindanî bi jî bi rêya parêzerên xwe bangeke ji bo dersa bijartiya Kurdî belav bike bangeke bînizimên her çiqa derengî bi jî gelek kes dîsa jî vê peyama Selahattin Demirtaş acibandin em dikarin bêjin ku di nava 3 saetan da dildar eleqeyeke gelekî mezin dît nêzî 10,000 caran hate acibandin ev peyama Selahattin Demirtaş hate like kirin ji 1500 zêtir jî hatiye parvekirin hatiye retekirin me dît ku gelekî eleqeyeke mezin dît ev peyama Selahattin Demirtaş piştê Selahattin Demirtaş jî me dît ku bandora xwe da ser berpirsên HDP jî dîsa jî dihat rexnekirin ku hevserokên HDP çi Pervîn Buldan bi çi jî Mithat Sancar be hatta vê gavê jî derheqê dersa bijartiya Kurdî de tu peyameke tu daxuyaniyeke belav nekirbûn her çiqas berdevka HDP Ebru Günay bangeke wiha kiribû û çend parlamenter û berpirsên HDP jî kiribûn jî di asta herî bilind de yanî di asta hevserokatiyê de hatta vê gavê jî tu peyam nehatibû belav kirin lêbelê piştî peyama Selahattin Demirtaş me dît ku hevseroka HDP Pervîn Buldan jî bi rêya Twitterê ew jî bi Tirkî û her wiha bi Kurdî peyameke belav kir. Pervîn Buldan got ku dersa bijartiya Kurdî her çiqas kêm û nebersiv be ji bo pêdiviyan jî hilbijartina wê giring e ji bo hilbijartina heftê Sibatê dawî rojê Kurdno Kurmancî biecibînin bêguman ev peyama Pervîn Buldan jî juda aliyan ve hate rexnekirin yek bas ji ber ku gotibû Kurdno Kurmancî biecibînin yek ji ber ku peyva ecibandinê ji ber ku divê bigota Kurmancî hilbijêrin lêbelê li dewsa wî peyva biecibînin parve kiribû laliyê din jî ji ber ku bas gotibû Kurdno Kurmancî biecibînin ji ber ku niha mafê dersa bijarte bi Kurmancî û Zazakî bi du zaravayanê ev bang jî bas ji bo Kurmanca hate dîtin ji loma jî hate rexnekirin lêbelê dîsa jî gotin ku tevî ku derengî mabe jî ev peyama Pervîn Buldan da asta hevserokatiya HDP da gelekî giring aliyê din niha dildar li gel ku kampanya dersa bijartiya Kurdî jî berdewam dike em dibînin ku astengî û qedexeyên li pêşiya zimanê Kurdî jî li Tirkiye û li Bakur jî berdewam dike beriya du rojan li Stenbolê li Kolana İstiklalê komeke ciwanên Kurd ku muzîka Kurdî icra dikirin ku stranên Kurdî digotin ji aliyê polîsan ve hatir asteng kirin her wiha polîs destanî ser amûrê wan enstrûmanê wan û her wiha du müzîsyenên Kurd jî hatin desteserkirin piştî vê yekê hatin berdan em dibînin ku dîsa jî ew astengî û qedexeyên li pêşiya zimanê Kurdî jî berdewam dike her wiha rojnameya xwebûnê ku heftane dihate çapkirin û li ser malperê jî berdewam dikir ew jî malpera wê jî hatibû qedexekirin aliyekî ve jî em dibînin ku li gel ku dersa bijartiya Kurdî jî bangewazî û kampanya tê kirin jî li aliyê din jî dîsa astengiyên siyasî jî li pêşiya zimanê Kurdî jî berdewam dike. Ömer Sönmez li Stenbolê spas.